Silav bînerê hêja bînerê Badînan bînerê bernamê Stûna Miraza eva em hûn geştine xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi êziya wî girê daye. Bînerê hêja di vê xelekê de em dê ser rolê keçeke êzî axivîn ku keftibû di nava destê DAIŞ de piştî rizgarkirina wê jî rolekî herî mezin dane ber pêşiya xwe da ku dengê êzidiyan êş û azarên êzidiyan bigihînte hemû cîhanê. Paşî jî ew projey lê ku ji layê Serok Komarê Iraqê ve Doktor Berhem Salih hatiye dirustkirin ji bo rizgarkirina bo wan keçên hatine rizgarkirin ji destê DAIŞ ew proje ev keç û jin û zarokên me yê êzidî dê çendê mafayê ji wî projeyê welgirin. Ev pisyar û çend pisyarê dî şik dê ji rizgarbûyeke destê DAIŞ Leyla Talo dest pê kein ku ew jî bêjin çendîn cara dengê Êzidiyan çî li hikûmeta Iraqê çî li hikûmeta Herêma Kurdistanê çî li welatên biyanî şik seredana wan cîhan kiriye da ku dengê Êzidiyan êş û azarên Êzidiyan bigehîn tê. Leyla Xan tu bi xêr hatî bo bernameyê Sina Biraza. Leyla Xan haka ji pêşê de em bê pisyarê bikin berî bişîne nav babetên xwe de Leyla Xan dibêjîn li sê heşt li kê derkê bû çawa hate girtin û kengî hate rizgarkirin? Sê heşt ez bi xwe paş daxilî Şingal de bûm. Em û aîleya xwe waka hatine girtin. Belê bijîn tu bi tenê hatiye desteserkirin yan jî aîleya we mirovê te gelek hatine? Ne ez û zaroyê xwe bûn û berezdiramê min bû û aîleya birayê min bû. 19 ji aîleya me bûn. No tu zilamê xwe û zarok te rizgar bûye yan jî? Ez û zarok xwe rizgar bûme bes zilamê min ne. Belê Leyla Xan, wek diyar e ku me behs kirî ku torên komalatî me li ser kanalê te ragihandinê ji me dît yanî te seredana gelek cîha we kirî bi taybet jî bijîn Iraqê Kurdistanê jî yanî te diya dengê êziyan bigehînî êş û azarê êziyan bigehînî dengê wan rizgarbûye bigehînî yek cihekê ku herî wan bête kirin. Eka em ji Iraqê û Kurdistanê dest pê bikin li Iraqê te seredana kê kiriye? Bi rastî vê fedra talî ev bokam çûna me Bexdayê ew bi xwe mutemerek hebû Unif Didil Mer'a em li wî mutemerî şarikîn we piştî mutemer em çû weke me serdana gelek wezîra kir em çin weke telba heqê xwe bikin ev serê me hatî ne tiştekî kêm bû bi rastî. Heta niha tu bêjî em naciya tên îhtîmam me nayête kirin. Çiş nehiya mistemsekat û ew wan nînine. Weka bi siûbetê têne çêkirin û geleka jî çê jî nabin. Wa ji wêldê wextê naciyatê ditin naciîn û naciyat tu zanî Fedra Baxoz gelek jî heke birîndar bûn. Wezayê wan gelekî xirab e mihtacî emeliyê ne mihtacî yanî gelek îş li wan hinine nayne alicandin. Me teleba van tişta hemî kir heke ji wan re bête kirin. Kî wezîr we dîtin li derkê taybet bi van şola ve me bêjin? Bi rastî weke her yekî şixulê xwe hebû. Meselen wezîrê sehhe em çûn. Wezîrê sehhe çî tiştek bo kir yanî we seredanê derkê kir tiştê min bihîstî gotî ala esas muwafeqa misteşfekê nizam tiştekî hat. Belê rast e. Bi rastî ew me teleb kir ewel şî ev naciîn we naciyat bêne alicandin. Heta bi rastî wî got heke çûna xaricî bê em pê weka muwafeq in. Weka gotinê wî. Wa dijî me teleba misteşfekê kir li Şingal bête çêkirin. Yanî misteşfe nehate çêkirin bi rastî ya muhim bû bête çêkirin. Wî muwafeqa ser de yek bête çêkirin çok kerevane bê yek awasî bête çêkirin. Bes gelek baş bû ji nînê çêtir bû. Bes teleba me bi rastî mêstir bû bes nizam înşallah yanî. Yanî heta niha piştî seredana we bi wan wezîran yanî tiştek bo nehatiye kirin yanî ew tiştê we daxwaz kirî ji wan heta niha tiştek diyar nebûye? Bi Xwedê de hîç tiştek diyar nebûye bes haliyen beke grûpê me naciyat û ku cemaeta me re navêt wan kom dikin avêt birîndar avêt mistemsekat û êt wan nînin em etana haliyen micemînin e. Kurdistanê we seredana kê kiriye? Mesela bijîn seredana wezîrekî hikûmetekê kiriye ku dengê wan bigihîne perlemanê Kurdistanê tiştekî bikin? Bi rastî a gelek naciyat ne ez bi xwe yanî çûne gerehane li ba wan û gelek cihe ne bes li Kurdistanê û li Iraqê de. Em çûne gelek cihe dîm telba heqê xwe dikin em ebed nasekinin. Bes bi rastî gelek jî weûda li dene me weta niha weadê xwe bi cih nanîne. Yanî ve şeş salan bînîn her gelek caran bînîn yani bi rastî jî ev dayik xwişkê me xwişkê me di Facebookê de di ragihandinê de daxwaz dikin yanî bi şeş sal her daxwaz dikin daxwaz dikin nizam heta niha Hejmara çû daxwazwan jî bê cî nehatine kirina. Yanî xelkek ez bêjim hinde îhtîmamê bi wan nadete. Nizam eger çi ye boçî xelkek îro îhtîmamê hinde van naciyata nadete bi taybet hikûmetê me. Me bi xwedê hikûmetê me yanî îhtîmamê nadene me. Nizam ji ber çi ke îhtîmamê nadene me. Û gelek tişt hene yanî em em talb dikin nakin ebet yanî Naciyat wez'ê wanî se'b e yanî niha ke ez weke ez bêjim ez hatim gelek tişt dîtine heke bi serê min hatin heta dinê ez bêjim ne xelas nabê. Bes em hatin me dîsa nefs el weqt yanî me wez'ê xwe gelek zehmettir dît yanî heka em li xîva de dieyîşin heka meselen ne ratibeke ne maleke ne dereke em telbê dikin bes ew ji me re nakin nizam sebeb çi ye yanî ka însaniyet nîne ka yanî ev serê me hatîn ber çavê xwe nabînin. Belê Leyla Xan bêjin ji dervê welatî ez bêjim te seredana gelek cîha wekî seredana kêr kê bi kê derkê kiriya tanê? Bi rastî cara hera berî ez bi xwe bi bernamecek hebû weke liqaeke me hebû çûme Libnan û piştî wê jî ez çûme Hind ew weke ka wê caîzê ez şarekîm caîza em Tirêza û ez çûme Holenda li wê derê jî 38 bû ez çûm mutemer ez şarekîm û ez çûme Amerîka jî. Li van derke we daxwaz çi dikir yanî her nefsa wan daxwazê bi derke we dikir yan hinek tiştê dî hebûn? Daxwazê me daîmen tu zanî çi ne daxwazê me ew ewel şiyê digirtîne heta niha tu hezara digirtîne em tiştekî jê nizanin û gelek ji me zanin heke li kempa de ne û li nêv aîlê wan de ne ew berî himî ew daxwaza me ye. Wa dê ew meselen ka şingal bête avakirin hiqûqê me naciyata hebê yanî em telba heqê xwe dikin yanî heta niha gelek ji meselen aîlê me zilamên mefqûd in. Hiqûqekî wan nîne. Ma xêrî lazim bibene şehîd, lazim hiqûqekî wan hebe. Ew bijîn ya hind xelatê tirêzê çi tewel girt û çi? Belê a. Yani gelek cara dê behs kin bêjin ev ê digerin bes bi xelatê. Yani ew wext girtina wî xelatî yani tu dilxweş kirî yan jî çawa bû? Bi rastî li ba min xelat ew na muhim e bi rastî a muhimtirê tiştekî berçav hebe ji me re bête kirin. Bes ew bi rêka wan weka însanet bi te berçav em karin bi rêka her mutemerekî vebû her tiştekî vebû em peyva xwe bigihînin cihekî. Ya bes ev sebeb bes ez bêjim xelat ew ne ma nehata dinê ber xelat û caîze û li mala min de min çi fêda ma jî heke ne aîleya min tiştekî jê zanibim heke ne îhtîmam me bête kirin çi fêda ma ji xelata ye yanî. Belê lê xenekan behsa wî projeyê bikin projeyê ku Serokkomar Iraqê daney nizam gelek gengeşe ser hate kirin hindek razî bûn hindek net razî bûn. Diyar e grûpê weş hingî seredana Bexdayê kiriye ez bêjim û ev babete ji wê behs kirî ku bijîn qira yekê şikil perlemanî ez bêjim hadê kirin bo re. Ew projeyê çawa ye? Hûn tu wekû naciyetek çawa dibînî? Bi rastî ew xwe hinek nuqte tê de bûn ew ne ji salihê me ke êzidîya re bû. Em me rayê xwe da ke naciyat ew tişt kêr mujtemeyê me nayê lê em gelek tadil me ête kirin. Û piştî em hatîn ji Bexdayê bi rastî em hekem çûn li Meclis Rûhanî de rûniştin. Heke me rayê wan jî bir, muwafeqa wan jî bête kirin. Ev lê tiştekî kêr me nayê bi rastî. Yanî we daxwaz kir ew mesela ew feqera tê de bête guherîn an bête ladan çawa ye? Ekîd bête guherîn bi rastî tiştên muhimtir hene ne bikevin destê yanî bikevin tê de. Wa di jî gotin lazim be naciyat el iraqiyat. Em vî tiştî ser xwe bi rastî qebûl nakin. Naciyat el iraqê lazim e em bine naciyat el êzîdiyat lê em rast e naciye me îhtiramat dît mujtemeyê di re wan jî zehmet dît bes em ke naciyatê êzîdî me ji wan bitir dît ji ber çi ji ber lê em çawa bê ew ew nehatine firotin ew ke her muslim bûn ne weka me em îhane bi me hate kirin ke êzidî ke em hatine firotin rast e ew tadel hate kirin bijîn dînê we hate guhorîn yani zulm û zordarî pîs li we hate kirin bi rişxira ke. Em hatine firotin yani hera mêstirin bes ew ne hatine firotin ew rast e kir tê bi zorê bir bin bes wan şexsek bir mehkemê û nedihate firotin û ne tatek lê nedihate kirin. Bes me gelek yani heke zarokê me ji me birin heke aîleyê me ji me qut kirin yani Gelek tişt bi serê me hate kirin. Ew kî ne dibêjin yanî bi te naciyat el iraqiyat yanî perlemanê Iraqê ye yan jî hindek kes çawa? Bi rastî li wê derê heke gotin ez nabêjim yanî heke kî bû li wê derê weke qanûn hatibû yanî hatibû ji wan re. Me weke ev tişt refidandin bi rastî û heta niha jî min direfidînin. Lazim e em bin bi hezara naciyatê êzidî hinin ne rastê wan hinin bes ne qasî me hinin. Erê we bere wefdekî dî çêkin ji bo biçin seredana meselen serokê komarê bikin, reîs cumhuriyê bikin da ku ew qanûne bête guherîn hindek zêde tê biçe çêkirin? Bi rastî me ew xwe me weke nivîsiye heke ji wan re çê ev muwafeqa me hema ser dayê ke cer vêce ew ê çawa kin lê em nizam gelek tiştê em telbê dikin ji me re nayêne kirin û min dihawilînin vî tiştî teqebil nekin lê hinek neqat tê de ne kêr me nayê. Ew civata ruhanî we çi gengeşe ser kir? Yanî civata ruhanî şer nêrazî bû ser hemû biryarê yan jî ser bes wê feqarayê çawa bû? Yanî me dît hingî gelek gengeşe di nav xwe de hate kirin pasî me dît li vê derkê li parêzgeha Lalê şingî û ew minaqeşe dikirin. Belê rast e hinek tişt hinin yanî ew weka heke wan gotî tiştek bi lezê çênabe wan jî divî ke weka lêk rûn hin ke rayeka xwe yanî baş biben heta bes rayê xwe bidin ev mişkilê bû. Tu nabînî yanî ev tiştê bijîn. rizgarbûyê girêdaye yanî ne bi kesî dî vê girêdaye yanî divê rizgarbûyî evê ji destê DAIŞ evê zilm lê hatine kirin evê şehîd bûn yanî divêt ew rayê xwe bidin ser vê çendê ne kesekî xerîb ew ketin. Bi rastî a rayê xwe bidin bi rastî berî çend heme aîlê dehaya lazim e rayê xwe bidin lê el mişkilî mişkila me ye bi serê me hate bes yanî weke ke meclis ruhanî len peyva wan jî ka muhim e û yanî hiqûqê me nayê ciya te neyê te winda kirin yanî bi rastî loma ke em çûne wê derê çênabit em bêyî rayê wan jî em tiştekî bikin. Belê Leyla Xanaka em bêyî bi zewirê nav kampa de ne bijîn hejmareke mezin jî rizgar bûye nav kampa de yanî jiyana wan çav rê veçitin dîtina te. Bi rastî ez bi xwe ez ke weka tensîqat û munezemata wan re ez çim evê rizgar dibin ji destê DAIŞ tên. Ez çim li ba wan digerim û heta niha gelek jî bi rastî telefonê min dikin ez dibêjim tiştek ji destê min ve nayê ez bikim. Bes ew wasî dibêhnin. Ez dibêhnim wed'ê wan gelekî bi zehmet e. Evê birîndar, evê hinek jî dibê ling ne, hinek jî dibê dest ne, hinek gelek jî şedaye yanî laşê wan de ne. Wed'ê wan gelekî xirab e yanî ne ne meîşetan hene karin çi xwe bialicînin. Yanî wed'ê wan î zeîf e te tu bêjî. Dîtina te çî bête kirin bo wan baş e îro? Rastî ji wan re bête kirin ewel jî micemeyê sekenî ji wan re bêne çêkirin, ratibê şehrî bêne ji wan re çêkirin, weka misteşfiyet xas ji wan re bêne çêkirin. Ji aliyê nefsî ve ji bo wan ji bêne çêkirin. Ji aliyê nefsî ve. Yani ji aliyê sihê ve nefsî ve yani derûnê wan ve ew ji bêne gelek ji ber ku wan nav kampa de ji aliyê nefsî ve teibîne. Ekîd yani heme aliyê zordariya serê wan de hatiye dîtîn û niha jî zivirîne nav kampa de yani ne îhtîmamek tiştek bo wan nayete kirin harîkarek bo wan nayete kirin yani bitir nefsiya wan e teibî. Ekîd nefsiya wan bitir teibîn piştî xwe li wî wez'î de dîtin wan xîba de dîtin wextê meîşeta wan e sa'b e yani ekserî nefsiya wan bitir teibî. Bes heke bil'ekis rast e meselen ehlê wanî girtî bo heke îhtîmam bi wan hatibay kirin eleqel çiqekî xwe ji bîr kiribanê. Ya zanibe heke hinek hinine îhtîmamê li dene wan. Bes nefsil weqit ev tişt nîne. Yanî gelek ji wan dibêjin wextê aîlê me digirtîn xwezî him bêkre hatibane kuştin em nehatibane dîsa vî halî de. Yanî me digot ew DAIŞ ne te'dil me hate kirin. Bes em hatine vê derê ke em dibêjin însaniyet hine bes îhtîmam wan nayête kirin ke bes munezematê însanî bes munezemat jî dî mij me re nakin ev rastî yanî. Yani mixabin munezemat ev behs kir yani berê du sê sala heş kampa jî yani teqrîben çoyîn yani çu harîkarî bo xelkê dî jî nehate kirin ne bes bijîn naciya te munezemat şolan êk cariyê mirî di nav kampa de. Munezemat ew weka eqdeka wan hene munezemat wextekî wan hene yani nik kêrtê nikaribin yani daimen mistemir bin vî şuxlê xwe yani ke hikûmet lazim bû ew wan ji me re kiribay ke em êzidî û ke iraqî û ke her cihekî em hebin Ji me re kirvanê lê em bûne zehaya vê vê dewletê û vê vî erdî. Yanî lazim bû ji me re hat bay kirin. Leyla Xan bijîn navê te û bijîn navê Nadiya Murad û sê çarekê dî jî yanî bi rastî jî li cîhanê hemûyê şêt belav bû navê te ku hûn wekû ew jinê pês yet ku piştî rizgarbîn ji ser DAIŞ we mişkîlê xwe arîşe xirek we gihandine cîhanê hemûyê ku tiştê serê hatî wekî. Navbera we de hûn ev kesanê toset bernas rabitek tiştek heye hûn harîkarê yek û du bikin yani malumat tiştek yan jî hûn her şiwe bi xwe kar dikin. Bi rastî em kenaciyat haliyen mewcûd em neketîn yani dernekevtîn weka dewleta em em divê girene gelek ji me. Bes ez dibêjime te ke Nadiye Murad tu bi rastî yani ne ji ber tiştekî Nadiye Murad tewasula me kenaciyata nake me îhtiramatî ji wê re wê teqsîr nekir û wê dengê me gihande gelek ciya. Bes li Nadiye Murad li enib destê wê ve tê lazim bû de'ma me naciyatê li vê derê mewcûd kiribe. Ev ê birêndar. Bil'ekis heke wê de'ma me kiribe me jî karîm gelek tişta ji xwe re bikin. Li enib destê wê ve tê bi destê me ve nayê. Niha tiştê bi destê me ve tê em karin peyva xwe bigihînin gelek ciya û gelek cih nine em nikarin bigihinê tê jî. Bes ew karê bigihê gelek ciha û wê teqsîr jî nekir nefsil weqt. Bes lê lazim bû tewasila wê van naciyatê evêt birêndar, evêt van derat mewcûd, evê niha meselen ka ev bêjim ev gelek jê dipeyivin wê de'ma wan kiribay wê jî bi xwe re birbanê gelek ciha ne meselen ka ew bi tenê yanî bi hezarat wekî wê hinine. Hêviya me ew e ku dengê we ji geşta Nadiya Murad, Nadiya Murad Şik yanî bi rastî jî harîkariya we bitir bite kirin çêtir e ji harîkariya her kesekî be ji ber ku Ew dizanin çend zilm û zordariya bi serê we de hatî û serê wê jî de hatî. Hêviya me weş Nadiya Miraş ku destê herî karê bigihîn te weş şekil û her tiştekî hebetin bo we biketin. Leyla Xana ka bêjîn peyva te dimayê bo êzdiya bo miletî çi heye bêjî tu îro ka? Bi rastî ez weka ji miletê xwe re dibînim ez dizanim miletê min gelekî key teaviye, gelek zehmetî dîte. Tiştê min ji miletê xwe divê em hemû bin destekî, em hemû bi kêr xwe bên ne herêkî ji me ji xwe re meselen çê cihekî em hemû peyva me hema êk bê û a dijî peyva me ekîd hemû êk e yanî ji ber çê evê digirtî em telba me çend hema ew e yanî ew bêne xelaskirin û wan bê bigerihn û kecerî ketine kî de sax in mirî ne heke sax in û heke mirî ne me divê tiştekî ji wan zanibin. Leyla bijî heke musteqbelê êzdiya tu çawa dibînî îroka? Tu yê reşbînî yan geşbînî ku bo musteqbelê êzidiya? Bi rastî haliyen musteqbelekî wan ez nabînim î baş e lê en gelek ji me bi dewleta dikevin. Heke Şingal hatibay avakirin musteqbelekî gelekî baş ê ji wan re çêbûbay. Bes haliyen tiştek ez nabînim. Ev çona niha xelkê Şingalê çawa dibînî? Xelkê Şingalê bi rastî tiştekî gelekî baş bû heke vegeran. Ez neke ez şecaetê di dema wan ez xwedî wan bere vegerin. Bes sebeba çona wan çî bû lê en hev va bû şeş sala li van xîva de bûn. Dît tiştekî ji wan re nehate kirin. Mecbûr bûn vegerin ew malêt xwe çêkin bi te'b û zehmeta xwe û qeweta wan a xweş bi rastî yanî tiştekî gelekî baş bû. Belê spas bo Leyla Talo ku îroka mêvana bernamê Stûna Miraza bûyî bi van bijîn şirovekirina van babetan îroka tu mêvan bûyî. Gelek spas bo te. Memnûn serçavê. Belê bînerê ji her hêrkematên dimayiya vê xelekê ji bernamê Stûna Miraza ta xelekeke dî û bernamekê dî min çavdêriya xwe dê bim. Esmanê, esmanê.